Rûfata 67 qurbaniyên Kurdên Êzîdî jî ku ji aliyê çekdarên DAIŞ ve komkujî ji wan hatibû kirin, îro di rêwresmekê de li nêzîkî mezargeha Şêx Şerfedîn bi axê hatin spartin. Di wê rêwresmê de Nêçîrvan Barzanî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê li gel Wezîrê Şehîdan û hejmarek ji berpirsên din yên hikûmî û hizbî herwiha kesûkarên qurbaniyan amade bûn. Nêçîrvan Barzanî gotarek pêşkêş kir û tê de ragihand, Ew tawanên ku beramber Kurdên Êzîdî hatine kirin ji ber vê yekê bûn ku ew Kurd in û Êzîdî ne. Nêçîrvan Barzanî got, Ne Şengal û ne navçeyên din li jêr destê DAIŞ'ê de namînin, hêzên pêşmerge hetanî wan navçeyan kontrol nekin ji xebatê ranawestin. Herwiha têkesî li ser vê yekê kir ku Şengal û navçeyên derdora wê bi her bihayekî ku be kontrol dibin û dikevine ser Herêma Kurdistanê. Ev tawane ku li hemberî van şehîda û bi seda şehîdê dî li vê deverê hatiye kirin, careka dî ji ber ku Kurd û careka dî ji ber ku Êzîdî bûne. Tawanêt ku li dijî kesûkarêt me yêt Êzîdî hatiye kirin, birîneka kûr e. Çi cara nahête jibîrkirin, her wesa bi sanahîj bi sanahî jî sax nabî. Lê her wekî me di dîrokê de, dîroka xwe de gelek cara qurbaniyet gelek mezin dayne. Gelek cara dijmina fermana me rakiriye û hewl daye me li beyn bibin. Vê carê jî rast e dijmina birîneka dijwar li ser dilê me hemiya dirist kir. Lê dîsa wek hemî cara Kurd û Êzidî li beyn neçûn. Em mayn û digel me. Serkeftin û serbilindî man. Sibehî jî bi saya xwîna va şehîda, bi saya qurbanî û rondkû xebat û têkoşana kesûkarêd me yêd Êzidî û hemî pêşmergêd qehreman dê gehîne serkeftina êkcarî, dê Şingarê û hemî deverê diyêd Kurdistanê li dujminê li dujminêd xwe û dujminêd mirovayetiyê rizgar keyn. Em ne Şingalê û ne jî yek bosta axa Kurdistanê li hîç cihekê dî di destê dijmin û terorîsta de nahêlîn. Pêşmergêt qehremanêt Kurdistanê heta dûmahiyê, heta rizgarkirina Şingarê û hemî gund û deverêt kesûkarêt me yêt Êzidî û hemî axa Kurdistanê dê li ser têkoşînê û qurbanîdaniya xwe berdewam bin. Xwîna geşa va şehîda û ahû nalî û rondkêt dayik û xwişkêt me yêt Êzidî dê bine hîviya serkeftineka mezin bo hemî deverêt Êzidî û bo hemî Kurdistanê bi şiklekê giştî. Bi her bihayekê bît em dê Şingarê û hemî devera Şingarê rizgar keyn. Şingar dê vegerête ve ser Herêma Kurdistanê. Em dîsa dê Şingarê avedan keyn û dê jiyanê û pêkvejiyanê û aramiyê vegerînîn bo bajêrê Dêrokî ku ji kevin de maka jiyanê û pêkvejiyana ol û neteweyî û pêkhatêt cuda cudayê dînî û neteweyî bûye. Her wekî çawa em xwîna va şehîda û jan û birînêt malbat û kesûkarêt wa jî ku kesûkar û xwişk û birayêt me ye ji bîr nakeyn. Em êş û zehmetî û serma û germa ku ev ro kesûkarêt kesûkarêt me yêt Êzidî û li kempêt awareyî dibînin em wan ji bîr nakeyn û berdewam digel dezgehêt hikûmî hewl dideyn ku rewşa wan baştir bikeyn. Bi hêviya ku di zûtirîn dem de hemî cihêt wan bên rizgarkirin û bi aramî û serkeftin vegerêne ser mal û halê xwe. Vê helkeftinê de min divêt ez hemî kes û kar û xwişk û birayêt me yêt Êzidî piştrast bikem ku hindî xwişkeka me yan jî birayekê me, hindî zarokek di destê terorîsta de mabît, em dê berdewam bîn di her hewlêt xwe û ew tiştê ji destê me bêtin bo rizgarkirina wan em qisûriyê nakeyn. Me ji roja êkê were bi taybet bo vê keysê ofîseka taybetî vekiriye ku kar li ser vê babetê diketin û spas bo Xwedê û bo kar û mandîbûna wan ku heta niha heta evro ev tîme şiyay zêdetir li 2058 kesa ji xwişk û birayê me yê Êzidî ji destê terorîstan rizgar bikin. Her li vê der her li vê derê min divê spasiya vê ofîsê û serperiştiyarê vê ofîsê bikem Kak Xeyrî û Rêveberê Giştiyê Karûbarê Êzidî û hevalêt wî ku bi rastî karekê gelek pîroz û mezin encam didin. Careka dî jî ez. Ji hemî kesûkar û xwişk û birayê me yê Êzidî piştrast dikem wan ku her çi pêwîst bît bo rizgarkirina xwişk û birayê me ev ê mayî di nav wan de û her harûkariyeka lazim bît em amadeyn bo rizgarkirina wan destê terorîsta. Li ser astê nêvneteweyî jî hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di berdewam in da ku keysa fermana li ser Êzidiya hatiye rakirin li cihek wekî cînosayd bête naskirin. Bo vê mebestê tîmeka Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokayetiya Rêzdar Mehmûd Hacî Salih Wezîrê Karûbarê Şehîda û Enfalkiriya yê karekê cidî û berdewam dikin, digel dezgeh û navendên navneteweyî kar dikin, wan jî heta niha karekê baş kiriye û cihê di vê munasibetê de ew karê wan heta niha kiriye.